Birêz Mizgîn Hesen, endama Komeleya Lêlûn ya Qurbaniyan ji Kobanî mîvana me ye. Mizgîn xanim hûn bi xêr hatin, şev baş. Çi agahî di raporta we de hene ku xelk pê nebihîstibin, pê nehisiyabin? Bi rastî dandûstandinê me bi miletê Govengê Efrînê em bi wan re tewasol dibin. Tiştê ku hevalê me gotine rast bû. Dema ku milet vedigerê ma piranî ê miletê ku ji Helebê derket hatin Cizîrê ji aliyê Cizîrê jî ana vedigerin Efrînê. Hinek ji wan hene vedigerin malê wan di bin dest de ne. Hinek miletê sêvîl tê de hene, medenî ne em bêjin, ew jî yê ereb in. Hinek milet jî yê fesaîlê berê ku di Efrînê de ne, fidyê ji wan tên xwestin, dibêjin me malê we kirîne. Qala 5000 dolar dikin, qala 3000 dolar dikin. Hûn ê bidin me, em ê piştre malê teslîmî we bikin. Hinek hene diçin Muxeyem Yedê Lewn li gundê Qurtuqlaqê ye. Mizgîn xanim, hûn ê vê raportê wan agahiyan teslîmî kê bikin, bidine kê? Cîhet dewliyê taban em berê jî didin. Ev întîhaketê ku berê çêbûne û ana jî ê çêdibin em gişî digihînin cîhetê menî yanî ê dewletî. Baş e. We çawa ev agahî piştrast kirine? Belge hene pê re bi wan agahiyan re? Erê rast e. Em bi milet re diaxivin wekî ku 50 60 mal heye ev ê ku vegeriyana Efrînê em bi wan re tewasol dibin. Piştî ku em diekidin ka çawa gihîştine malê xwe birine mal li kur dimînin hinek hene li cem merovê xwe dimînin. Piştî ku em tekîd dikin piştre jî em digihînin cîhatê ku em zanibin yanî Baş. li ku ne. Yanî ew li gorî agahiyên we ew kesên dest datînin ser malên Kurdan kî ne? Kî li pişt wan e? Bi Xwedê em dibêjin hinek milet hene ê me de nîne ji xelkê rastî meyedîn, xelkê dêrê. Ev sivîlên hinek hene jê, hinek hene jî ê tabiê fesaîlê ku di Efrîn de ne li ê cêşê wetenî ê berê. Kî li pişt wan e yanî ew bû 8 sal em ji Efrîn derketine êdî kirine ji xwe re milkê xwe yanî. Miletê ku dixwaze hewşa xwe jî vegerînê em bêjin fidyê dixwazin. Hinek hene bi kûn mal vala ne, ne tê de ne bi rastî bes kilît kirine dibên nabê win vekin heya ku win perê me didin me. Mizgîn xanim yanî koçberên ku mala wan, hewşê wan di destê çekdaran de ne ew li ku dimînin? Vegeriyane û mal dagîrkirî li ku dimînin? Ew hinek hene vedigerin me got diçin cem merovê xwe dibêjin belkî em yanî hinekî dor bin em dîsa şekwe diqedimînin yanî belkî tiştek jê derkeve lê hehanî berî mehekê jî û heya ana şekwe diqedimandin tune ne yanî dûnce dua em bêjin ew diçin muxeyemê Qurtuqlaqê yê Dil'ewn. Niha îdareya bajarê Efrînê di destê kê de ye? Dibên em li am ketiyê de yê Colanî. Bes hinek milet hene em bi wan re tewasul dibin dibên van yê fesail ê emşat hîn tê de ne. Bes ema qalmişî kesî nabin yanî. Ne wek berê. Ew îdare hewl dide mal û milkê xelkê lê vegerîne yan îşê xwe pê nayîne? Dibêjin em ê vegerînin bes heya aniha hîn şekwe dane jî beriya mehekê jî û heya ana jî didin lê ema ti kesî hîn malê xwe venegerandiye bê temen. Baş e, niha hûn li Kobanê dimînin. Bawerim hevkarên me got li Kobanê tu di nava Erebê de yî li nêzîk sinor ji ber înterneta nava bajar tune ye. Rewşa mirovî li Kobanî çawa ye? Wallah li pêşiyê pir zehmet bû ana jî zehmet e lê ema yanî îdareyê wek dibêjin. Baş e. Ti xelka Ehrezê produserê min jî Efrînî ye. Ev melumat dane min. Ku ew bi xwe xelka Ehrezê ye. Ehrez gundekî Kurdan e li bakurê Helebê. Hîç Kurd li wan derdoran tune ne lê gundê Kurdan hene û Hemû jî welatparêz in. Li herêma Şehbayê bawer im. Niha rewşa gundê we çawa ye Ehrezê? Xelk vegeriyane ser malên xwe, kî di gundê we de ye? Niha demê pêşê de fesaîl ketinê de pir întîhekat rastî jî çêbûn û pir dizî jî çêbû em bêjin. Xelkê tê de mayî anha piranîgî xelkê mezin in em bêjin bav û kalên me ne. Xort gelek tê de nînin. Weda li meîşî zehmet e, kar nîne. Yanî wilo derba. Hîç amarek di destê we de heye ka piştî van ehdasên dawî çend koçber vegeriyane Efrînê? Bi Xwedê em ededekî texmînê em nikarin bidin ji ber ku alem piranî vedigerê. Xelkê Efrîn jî belkî alem gîj dizanê ev ne cara yekî me yekemîne koçber dibe ev bû 5-6 car koçber dibe. Fe milet êdî wastiya di mekteba dan rakevê ji Helebê ji Şehba herê Helebê ji Helebê herê Tebqa Reqa Qamişlo fe milet vedigerê Efrînê vedigerê cihê warê xwe em yanî zêdeyî sed du sed malî vegeriyaye heya anha û piranî rojane jî vedigerin. Li Kobanê jî Efrînî hene koçber? Erê hene gelek in jî. Texmîn dikî çend in meselen? Xelkê bajar in yên gundan e? Na ê pir hatine bajar. Enê ew li ku dimînin ew ên ku li Kobanî ne? Ê ku li mekteba dimînê yê ku xelkê Kobanê ji wan re hewşê xwe vekirine û ez dixwazim tiştekî jî bêjim. Belê bêje. Li ser miletê jî ebeden teqsîr nekirin mal û milkê xwe jî vekirin ji miletê Efrînê re ji miletê koçber re yê wan ji gunda hatine û yê me jî ebeden teqsîr nekirin. Ez spasiya xelkî Kobanê gelekî dikim. Em jî spasiya te dikin Mizgîn Hesen, endama Komeleya Lêlonê tu bûyî mêvana me. Şev baş. Sağ ol. Her şev baş.